Civan her du tarzên siyasete Ji aliyê ciwanên neteweyî yên Kurdistanê ve li Diyarbekirê panelek bi navê Ji Do Heta Îro Kurd hat li darxistin. Di panelê de Mafnas Mürsel Ekicî wek moderator cih girt û axaftvanên panelê jî nivîskar û civaknas İsmail Beşikçî û nivîskar û siyasetmedar Fuat Önen bû. Axaftvanan derbarê xalên girîng ên dîroka Kurdan de amaje kirin ku divê Kurd dîroka xwe baş bizanibin û divê Kurd li ser bingeha daxwaza serxwebûnê siyasetê bikin. Kurdistanê em dibînin du tarzê siyasetê heye. Tarzek siyasetê ew e ku çareseriya kêşeya Kurdistanê di hundur sînorê dewleta heyî de dibînin. Ev jî nav xwe de beş beşin, otonomîst ne federalîst ne tiştek naxwazin tenê demokrasî ji Tirkiye re dixwazin. Ev tarzek siyasetê ye. Tarza siyasetê din û a ku em pêre ew tarza siyasetê dibêje ku çareseriya kêşeya Kurdistanê di hundur sînorê dewletên dagirker de nepêkane. Em wer hizir dikin ku çareseriya kêşeya Kurdistanê ya mayînde avabûna Kurdistanek serbixwe û yekgirtî de ye. neteweyên yekbûyî wek Di panelê de behsa rewşa îroya Kurdan jî hat kirin û bang hate kirin ku divê Kurd enerjiya xwe bi piranî ji bo bi destxistina mafên xwe yên neteweyî xerc bikin û divê Kurd giraniyê bidin xebatên neteweyî. Kürtlerin mücadelesi sürecinde Kurdan bi têkoşina xwe beşek ji qedexeyên ser Kurd û Kurdistanê dan rakirin û piştê salên nodî xebatên baş hatin kirin ku panelên bi vî rengî girîng û pêwîstin. Divê di civakê de hişmendiya neteweyî bilind bibe û divê nifşên nû dîroka xwe baş bizanibin. sînorê Kurdistanê de Beşa dawiya panelê de bo pirs û bersivan dem hate veqetandin û di pirs û bersivan de di hişmendiya neteweyî de giringiya ziman hat nirxandin û banga xwedî lê derketina zimanê Kurdî hat kirin. Tê gotin ekolojik demokrasî ji xwe têgehe ku satinê. Di panelê de bal hate kêşand ku serjimêriya Kurdan ji serjimêriya 23 welatên Yekîtiya Ewropayê zêdetir e û divê Kurd di warê bilindkiriya hişmendiya neteweyî de bêhtir xebatên balkêş bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.